Bazarê ber û bomê hin cotyarên Başûrê Kurdistanê hatiye guhartin. Çinkî bazarê berhemê wan bajêrê Mûsil bû. Piştî DAIŞ ketî Mûsil de şor nema, îdim xirazê xwe tînin ser şerê difiroşin. A. Berê hingê me bir Mûsil difirot. A. Ji vê gavê tîne ser şerê firoşin. Ji bilî xelkê deverê, firotina fêqî li ser cadeyan bûye delîveka karî bo hindek awareyên devera Şingal. Bo wan ji bilî destkefta karî, delîveka xwe ji bîrvekirinê ye. Em awarê Şingalê ne, ev salek em hatine vêrê, herin bo xwe fêqê tînin, em difiroşin, meîşeta me na baş e gelekî, feydeka wisa nîne, em li kempê ne gelekê naxweş e, zilam bê kar e. Fêqî di gel gehiştina xwe pêtivî bikarbirinê dibît, çunkî zû ji nav diçît. Lewma pitiriya bazarê sercadan li devera Şêxan bazarê fêqî ye. Berî DAIŞ bêt yanû şolê zîraetê û ticaretê û ewê êx baş bû yanû meîşet hebû bes piştî ev DAIŞa hatî meîşeta êkî bo me ne bo meîşet ameta nehêle bo her kesê ne te felahe yê bi ewa ney mirtehe yanû serê wî ney ewa ney bi dilê wî ye difiroşî tiştî berê yanû tiştê bi qîmet hebû vê gavkê tiştekî bi qîmet nîne û çû çû kor meselen karêt ew jî nîne mirov biket. Mûsil duwem mezintirîn bajêrê Iraqê ye. Pitir salekê ye li jêr destê çekdarên DAIŞ de. Ji bilî ew xelkê li jêr desthilata wan, bandoriya wan li ser jiyana xelkê dewrûber jî heye. Bajêrê Mûsil bi senterekê bazirganî û cihê kirîn û firotina ber û bomoyê cotyaran dihate danan. Lê piştî DAIŞ ketiye tê de, berûbûmê cotyaran êdî şîna li bazarê Mûsil bihête firotin, li ser cadeyan kirîn û firotin pê tête kirin. Eyûp Nisirî Rûdaw, Devera Şêxan.